Ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû, him jî bi pirsên nû. Wekî her car jî pirsa menî destpêkê heye û sê pirsên duyemîn hene. Ji xwe niha jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirkê jî ji gel bikin. Dema te xweş be. Dema te xweş be ahla we sahla gelkî ser çava. Çawa yî rewşa te çilo? Baş dê tu sax be Xwedê we bistirînê saxiya we û silametiya we dixwazin. Gelek spas. Destpêkê min te nas bikin. Sexer Sexerê Hecî Mûsa. Tu bi xweş dirbêsî. Ser çava. Sax be. Em niha jî pirsa xwe nî destpêkê ji te bikin. Ji xwe wek tu nas dikî jî pêşbirkê. Pirsa me nî destpêkê dibêje Qazî Mihemed li kwî de hat darvekirin? Li Tirkî Carbekir. Li kîjan qadê hat darvekirin? Çarçema. Dibêje Çarçirayê. Ji xwe bersiva te nî yekemîn rast bû. Em niha jî derbasî pirsa xwe nî duyemîn dibin. Fermandar Nûridîn Sofî kengî şehîd ket? Welleh nizanim vêya. Lê dîrokayê nas nakim. Nas nakim welleh. Saeta te xweş be. Xweştir sax be. Dema te xweş bi xalo. Sax be. Çawa yî rewşa te çilo? Sax ji te razî bê. Destpêkê te nas bikî. Ez Seîd im. Ser çava xalo. Min pirsa yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje Qazî Mihemed li kwî de hat darvekirin? Çarçirê. Dibêje li qada Çarçira. E. Heta Çarçira. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje Çiyaya Andok li kwî de dikeve? Çiyaya Andot, Andotê, he. Li Bakurê Kurdistanê yan Başûrê Kurdistanê? Başûrê Kurdistanê. Tu dibêjî Başûrê Kurdistanê? E. Belê ji xwe bersiva te rast e, tu bi me re bi ser ket. Ji bona vê yekê ji mişta dibêjin pîroz be. Sax bi rehma Xwedê lê bavê te be. Xalo, ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Saeta te xweş be. Dema te xweş bi xalê. Ehla wsehla hela wallah. Çawa yî rewşa te çilo? Elhamdulillah tu sax Xwedê wallah. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Ez Enter Smaîl Zilfo ji Sêbîrkam. Ser çava xalo. Xalo Gimiştergo ji xwe niha pêşbirkê em ê pirsa xwe jî ji te bikin. Pirsa me dibêje Qazî Mihemed li kwî de hat darvekirin? Li qada Çarçira. Tekî dike? Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje dayika Ewêj kengî wefat kir? 2013. Wallah. Nas nake. Belê. Ca seroka Abdullah Öcalan. Kengî wefat kir? Wallah. Salê nebêj. Tenê roj û meh. Xwedê nayê. Nayê bala te. Na wallah. Saeta te xweş be. Sahil hela wallah. Dema te xweş bi xalo. A te jî xweş be. Çawa ye rewşa te çito ye? Baş elhemdullah. Destpêkê te nas bikin. Wellahî ez navê min Mihemed Seydo ye serê kaniyê me. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha pêşbirkê em pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje Qazî Mihemed li kwî de hat darvekirin? Wellahî ez dibêm qada Çarçira. Tu dibêjî qada Çarçirayê. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî dibin. Pirsa me dibêje dayika Ewêş kengî wefat kir? Yanzê Nîsanê. Tu tekîd dike? E. Belê ji xwe bersiva te rast e tu bi me re bi ser ket. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz bi xalo. Serçava, alewsalan. Dema te xweş be. A te xweştir be. Helo sahlen. Tu çawa yî rewşa te çi? Sax be çawan. Çi halê wî? Baş im gelekî spas. Em destpêkê te nas bikin. Îzzedîn Ehmed Welo. Ser çava. Ji xwe destpêkê jî me ji te re got niha pêşbirkê em pirsa destpêkê jî ji te bikin. Pirsa me dibêje Qadî Mihemed li kwî de hat darvekirin? Li qada Çarçira ne. Tu dibêjî li qada Çarçirayê. Belê ji xwe bersiva te rast e, em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje Fermandar Nûridîn Sofî kengî şehîd ket? Kîja salê de? Kîja salê de? Em bêjin 2020, 2021 yan 2023? 2021. Belê ji xwe bersiva te rast e tu bi me re bi ser ket. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM e. Carek din pîroz be. Ehla û sehlan ser çava spasiya qenata we dikim û ehla û sehlan. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM li vê dera hanê jî gera me li bajêr bi dawî bû. Ji xwe niha jî bû dema diyarkirina pirsan him jî li kêlek wê bersiv. Pirsa min î destpêkê digot Qazî Mihemed li kwî de hat darvekirin? Ji xwe ew li qada Çarçirayê hat darvekirin. Pirsa min î yekemîn jî digot Fermandar Nûriddîn Sofî kengî şehîd ket? Ji xwe ew dê şeşê Nîsana 2021 de fermandarê mezin Nûriddîn Sofî di encama êrîşa dewleta Tirk ya dagirker li Garê gihişt asta şehadetê. Pirsa min î duyemîn digot Dayika Ewêş kengî wefat kir? Ji xwe ew dê yazdê Nîsana 1993 de wefat kir. Pirsa min î sêyemîn jî digot Çiyayê Andok li kwî de dikeve? Ji xwe ew li Başûrê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Li vê dira hanê jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.